Şano ne tenê piyesek e yan jî dikeyek e. Şano cîhaneke berfireh e ku bi raman, çand û hestan ve dijî. Li şanogehê lîstikvan û temaşevan digihêjin hev. Her wiha nirînên afirînerî û hişmendiya cemawer lê dijivin û diyar dibin. Di şano pirsgirêk, pirs, nakokiya ramanan tê de nîşankirin û dihêlin ku em bi şêweyekî rast biramin û lê vegerê ji xwe re çêbikin û dibe ku em bi nerîneke cuda li jiyanê binêrin. Gelek şoreş dest pê bûn ji sedema piyeseke şano. Çendî peyv li ser sahna şano hatine gotin û wijdanên mirovan pê re lebitandine. Ev e armanca programa Diodrama ku hewl dide bi her mêvanekî re şanoya kurdî li devera me berdewam bibe û nasnameya wê ya taybet çêbe. Şopdar û hezkiriyên şano. Xelekeke nû ji bernama Diodrama Dem baş. Nivîskar û derhêner. Gelek deqên şano ji zaroka, ji mezina re nivîsandiye û bi taybet deqên girêdayê bi jinê ve û mijarên girêdayê bi jinê ve hem ji warên civakî hem ji warên mirovahî heta ji warên meselên polîtîkî yan jî meselên ekonomîk girêdayî bi rewşa jinê ve bi taybet. Di salên 2011 de dest bi şano kir û ket vî mijara hanê dijî û beşdarî gelek festîvalan bûyên hem di festîvalên edebiyat û şanoyî dijî li tevahiya Bakur û Rojhilatê Sûrî de û şanoyê wê li her dikeyekê girêdayî bi navendên çand û hunerê hatiye pêşkêşkirin. Di pirtûkê wê na hatine çapkirin, pirtûkeke zaroka bi navê Diziya Bexçe û pirtûkek jî kurte çîrok. Di warên piyesên şano de jî hem weke nivîskar weke derhêner jî gelek şano pêşkêş kirine bîn ser ziman, Çentê Weso, Zend, Qîrîn, Li ser Sînga Welat, Mûm û Çira ji malbateke hunerî ye. Ev jî alî wê kir ku hunera xwe pêş bixe û piştgirtiya wê bê kirin. Ji bajarê gelek ol û pêkhatiyan e, kanî û awazên nazik. Ji waş û kanî mêvana xeleka me îro mamoste Fatma Ehmed. Xêr hatî. Xêra Xwedê li te be ser seran ser çavan. Çawa yî halê te? Baş spas. Festîvala çû me te nedît. Tu tê ne beşdar bûne. Cê cê vala bû ha, cê te vala bû rastî tê de. Hêviya me ew got festîvalên bê dem te bîn mamoste. İnşallah wê hezirî hebe ji ber ku hezirî nebû. Em tev nebûne. De barê te jî giran e. Tu jî meselê kurte çîrokê daketî û meselên helbestê û meselên çi û nizanim çi. Rastî ji xwe ew şanoger divê ev yanî. Divê di hemû tiştan di hemû cureyên hunerê de çavvekirî be û pispor be tê de. Ez dibêjim pispor be tê de yanî. Bera gerek yanî ji ber dema ez gelek cara behsa vîna dikim mamoste ez dibêjim Nivîskarê şano dema tu dîroka wan ve digere tu dibêjî helbestvan bûn û çîroknivîs bûn û niza çi bûn û niza çi bûn û niza çi bûn dûr bûn nivîskarê şano. Û bi nivîsa şano hatin naskirin nasnameya way taybet. Ne? Rast e. Eynî wilo ev tiştê te got tê derbas bû ji ber ku yanî yek du yekê derbe destpêkê me helbest nivîsand piştî me ji muzîkê me hez kir. Piştî wê me yanî alî çîrokê de wilo dawî de yanî Hilbijartina herî dawî te şano bû. Rast. Û ev a dirist e mamoste, wek me da diyar kirin. Erê yanî ji ber ku yanî wek ez yanî nerîna min yanî ez bêjim ji ber ku şano tu her tiştê de. Ev tiştê min got zê gişî girêdim zê têxim dirê şano. Rast. Ez karim helbestê têximê, ez karim muzîkê têximê, ez karim çîrokê bi çi tiştê ez hez bikim di xeyalê xwe de ez karim daxîm ser dikê. Fermî de ji ber ku gişî dihewîn. Helbet. Li gorî naskirina me ji te re mesela şanoya muzîkal helbet di dilê te dimayê tu dixwaze hewl bide ana me behsa wê bikin. Ka mamoste berî ku em dest bi xeleka xwe bikin ka ez û te bên pişt vê perdehanê binere. Xeyal Zil wek tê naskirin, li wê dikê kesayeteke şanogerî dîrokî wê bê diyarkirin. Ev pirsahanê jî ji kesên me dişopîne. Şopdar û hezkiriyên şano ê ku pişt perdê we navî nas kir. Em hêvî dikin hûn di komênta de binivîsîn ser rûpela me yî Facebook. Kerem kin bişopînin. Silav hevalên şanoger. Ez şanogereke îngilîz im û di siyê Sibata 1971 an de hatime dinyayê. Ez weke şanonûsa herî navdar a sedsala bîstan li Brîtanyayê têm nasîn û tevî karanîna min a wêjeyî ya kurd jî bandora min li şanoya hemdem pir kûr bûye. Min li Zanîngeha Pîrmenghamê beşa drama xwendiye û dû re ez tevlî dewreyeke şanonivîsê li Faktoleya Melekî ya Londonê bûme. Min pênc şanoyên sereke nivîsandine û tê de mijarên bi xemgînî, nexweşiyên deronî, zordarî, destdirêjî û şer nîqaş kirine. Nivîsê min bi cesareteke zêde ya li dijî desthilatê tên nasîn. Di wan de ez zimanekî helbestî ya têkilîdarê sedsala bîstan li Brîtanyayê bi kar tînim. Carnan berhemê min weke şanoya rasterast tên nasîn. Ez gelek caran bi tevgera şanoya In Yer Face ya Brîtanî ya salên 1999 re têm naskirin ku bi rûbirûbûna rasterast û şoker bi temaşevanan re dihat xuyan kirin. Ji nivîsê min yên şanoyî Evîna Fîdra xwepaqijkirin û kefteleftî. Di sala 1999 de û piştî têkoşîneke dirêj bi nexweşiya derûnî re min xwe kuşt û dawî li jiyana xwe anî. Belê mamoste. Mamoste Fatma eger em behsa Fatma Ehmed bikin, beriya ku em behsa şano bikin, em ê behsa wek ana te da diyar kirin ku te berê xwe da helbestê û te nizan te berê xwe dayê rîwayetê, roman, piçekî wilo dûdirêj e mesela wilo hebka wî nane. Rastî yanî roman wek Hûn zanin yanî a qîse dirêj e. Elbet. Hebka wê em bêjin ew jî divê gelekî xurt be. Zanabûnek jê divê divê tu wela wela nebide hundirê ev hebka hanê de ji bo negê Ji ber wesif tê pir heye û melel yanî negê negê asna melel tê de. Kesayetiyê gelek pir in. Yanî wilo bihnek fire jê divê belkî deminî pêş wilo hebekî merov kar bihna merov Pişkî firetir merov binivîsîne. Yanî di romanê de çi çîrok nî hinekî dirêj me kitibandin. Bes ne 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 di'tebire roman yanî. Neket asta romanê. Na, dibê çîrokê dirêj. Ev bes no asta romanê na. Ev pirsgirêkê yanî em hîn xwe bê gava navêtî. Helbet. Dema em behs dikin tu wek şano, wek kurteçîrok dinivîsînî û hem jî wek helbestê dinivîsînî. Wek Fatma Ehmed. Kîjan ji van rengan, ji van cûreyên wêjeyî temsîla şexsiyeta te dike yan te dikişîne bêtir? Di her cûreyî de ez xwe tê dibînim yanî rastî yanî. Eger di aneka tu bêj çîrokî de mesela tu bêj ez bim çîroka a mesela em ê vegerin mal. Belkî me wê jiyan kirî. Rastî yanî wê jiyan kirî me wê kirî çîrok. Di gelek di gelek hala de ew di gelek hala de belkî me yek qala xwe dike. Û çîrokê bi girê dide, bi çîrokekê em bên lehengê ê esasî em pê bi girê didin. Tiştê herî ez pê bandor jî dibim ez wek helbest bes neser yanî em bê bexşan em kurdî dibêjin li wê de jî ez pir pir pê bandor dibim. Pir nêzîkî min pir ez jî hez dikim yanî. Hebikî dibêj nebêjî çîrok yanî ew jî Çend rûpelên heyat bixwîn ama bexşan kinê yanî dikare di çend hevokana tiştê tu dixwazî tu rastan bigînê pêşiya xwe. Dema em behsa kurteçîrok dikin û ji xwe tu nivîskara şanoyî jî. Ji ber mesela wêje ji hevdu qut nabe û cuda nabe û hem jî mesela heta huner jî yanî qut nabe. Lê ez dixwazim çawa bikim, em destpêka wê em behsa girêdanê wana bi hevdûr bikin, dûr em karin hêdî hêdî em derbasî şano bin. Dema tê kurteçîrokekê dinivîsîne. Helbet ew nefesa şano jî alîkariyê bi te dike ku Fatma Ehmed cuda bike ji nivîskarekî din. Ji ber xeyal heyî. Xeyal di nivîsandina şano de heyî. Helbet wek dibêjin ew edewatên te, ew ew tiştên ku te re alîkariyê dike manata em bêjin dema tu kurteçîrokekê dinivîsîne Hem xeyalê şanoyî alîkariya te dike û hem jî em bêje rîtma helbestê. Wilo wek wek bêje wek ew hûrgiliyên û em bêjin wilo piçekî wilo wek xeltakê çêdike ku alîkarî bi te dike. Tiştekî rast e ne? Rast e, rast e. Ji ber ku wextê destpêkê me çîroka yekemîn nivîsand festîvala a kurteçîrokê çêbûbû. Cara yekemîn min çîrok nivîsand û ez beşdar bûm min yekemîn bir. Efdal qissa yanî min bir. Ji ber ku wek te got yanî ev xeyal di wesf de. Wextê xeyal û te wesf dikir bû wek kurtefilmekî li pêşiya te sûret dû sûret, sûret dû sûret, sûret dû sûret. Te ew cumhur wan got ev gotina wan got, gotina te got wan got digot em hesiyan em li filmekî nerî û em derketin. Tişt bi sûret li ber çavê me diresimîn. Vê de ji bo çi tê? Ji ji hestê ku hat nivîsandin û sûretê ku sûretê ku me da yek li dû yekê wesfa bi ihsas re, bi gotinê re, bi girêdana havoka re sûret resimî di xeyal de. Wilo yanî bandorê dike. Ev tişt diyar e rast e. Me te behsa cumhur kir. Heger em bêjin Fatma Ehmed hem mesela ser dikê weke derhinera şano, nivîskara şano û hem em te di çalakiyên dijî dibînin mesela helbestê û çîrokê û cemawerê ê te te dişopîne li ser dika şano. Ew kesê eynî wan cemawer te dişopînin di semîner û çalakî û festîvalên ê çîrokê de yan her her aliyekî jî cemawerek te heye têkildarî de? Wek te got yanî na ez hez dikim yanî hinek kêm in bes ema ê wek dibêjî di aliyê wîjeyî de ê wîjeyî hene û di aliyê hunerî jî ê hunerî hene yanî kêm rastî carna hevdû di em di çalakiyê de mesela hevdû dibînin Ji ber ku ê wêjeyî hezkiriyê wêjeyê tên, hezkiriyê çîrokê tên, hezkiriyê helbesta tên. Tamam? Yanî ama di mesela em bêjin îro festîvala şanoyê wê bêtir hezkiriyê şano tên. Bêtir girêdane helbe yanî ê em ê jî hez dikin ew şanoger in, dêrhiner in giş ev vedihewin. Ve na ez bi ez tiştê ez dibînim li vir hal e û ev li hal bêtirî car e. Ne. Yanî ge ez belkî pirsan piçekî wilo em bêjin yanî bersiveke zelal ba te tune be lê em bêjin di asta yekem de tu xwe çi dibînî wek nasnameya te yî wêjeyî hunerî di asta yekem de. Di asta yekem de ez. Dema kesek ji te dibêje di di cîhana wêjeyî û hunerê de nasnameya te çi tu xwe çawa didi naskirin? Wek ana ez te got yanî ez Fatma Ehmed im, ez nivîskar im, dêrhêner im. Nivîskar? Nivîskar im. Berî dêrhêner im. Ji ber ku heger ez nenivîsînim û ez hestê xwe û tiştê xwe hez gişî danexînim, piştî wê ez ê dêrhênertiyê bikim. Ji ber ku wextê hez dêrhênertiyê dikim wê cem hesan bi zane ji ber ku sûret giş Xeyalê min di hazir bûye. Fel vê deka hanê ez gelkî vê deka zehmetiya nabim rasta min vala dikim ser dikê yanî. Fe ez ewil ji te re bêjim zêde ewil tî ez nivîskar im piştre ez derhêner im. Wala nîqaşa bi te re zehmet e. A min ji min re em ê çawa berdewam bikin. Ji ber tu zanî berseva bide. Ez dixwazim carna te te bikişînim alî na dibe zehmet e. Mamoste ka. Ne te got te yana gotinek yanî got te got însanê ku Mesela di aliyê hunerê de wanê kar bike di her tiştî de wek ana ez ez derbîrim mamoste mesela Fatma bêje di bexçeyê min de her yek gulek heye ya mesela helbestê di cem gulek heye cem çîrokê di gulek heye ve di vê de bexçeyek cem me heye. Erê rast. Ka ta me dê em berê xwe bidin dika masa şano. Kerem ke mamoste. Yala ka em her vê dikin vê dikê berdewam bikin. Mamosta Fatma li wê dekê me behs kir, got tu wek nivîskar hem di aliyê şano de hem di kurte çîrokan jî dinivîsîn û hem di aliyê helbestê de. Li vê dekê ana me behsa şano tenê bikin. Heger ez pirsekê ji te re bikim, ez ji te re bê çima te berê xwe da şano? Ji ber ku yanî her tişt hundirê xwe dihewîne yanî belkî min got ji ber ku di hundirê xwe de helbestê dihewîne, çîrokê dihewîne, muzîkê dihewîne. Di vê de ket kêfxweş dibe ku tu jiyanekê di ser rûpela tu yê derxînî jiyanekê ser dikê. Tu yê kes derdixîne, tu yê hest derdixîne, tu yê deng derdixîne. Tu sûretê giştî derdixîne, tu hest dikî te tiştek kiriye, te jiyanek neh ava kiriye wek tu dixwaze. Pirsgirêkê xwe bi encamê xwe bi bi nerîna xwe bi yanî heya çawa çareser bike. Tu bi xwe ev jiyana hanê ser dikê dixulqînî. Tu wek jin rola şano bi di alîkariya jinê de ku xwe biparêze, pirsgirêkê xwe çareser bike, rola şano ji bo jinê çi ye? Bêtirî şano ku ez dinivîsim yê jinê ne. Yanî ji ber ku pênûsa jinê ziraviyê ku tê dinivîsînê belkî ne her kes kare binivîsîne. Belkî hinek bêjin yanî ev çi mijar e ew belkî nakev bala wan ku ev mijarana jî binivîsîne. Pirsgirêkê jinê yanî helbetê yanî pir in yanî di aliyê jiyanî de, di aliyê civakî de, di aliyê hestiyarî de, di aliyê tundiya ku yanî lê dibe, di aliyê meselen di aliyê cesedî de, nefsî de her tundî bi rengê xwe pir hene. Gelek mijar hene. Fel vê deka pirsgirêk divê derkeve. Pirsgirêkê wek divê şîrove bikire. Piştre yanî di nerîna nerîna min de, di nerîna çawa ev jin wê xwe ji vî pirsgirêkê xelas ke. Jê bibe dafeek, jê bibe piştgiriyek. Gelek caran xwe tê dibîn îro wextê şano bê pêşkêşkirin û di vê şana hanê de dibêje erê rast e. Ev jin xwe tê didît. Fe dibê jêr piştgiriyek û hey pê hez kiriye. Çareseriyek jî vê jinê dî belkî ev jin jî vê çareseriyê ji xwe re bikire dest. Yanî li gor ez ji te fêm dikim tu dibê şano karîbû ku pirsgirêkên jinê, mafên jinê, wê sûreta jinê şano bi wê meka em bêjin bi wê mehemeta hanê baş dikare rabe. Dikare bide meşandin ku bibe meselen em bêjin karibe wê jina hanê bêje eh ez di riya şano de gihiştim mafê xwe. Şexsiya me xuyayî bû di nava civakê de. Şano. Di şano de, di şano de helbet dîsa ez bêjim Ez te dibêjim yanî bandor çiqasê li civakê kiriye, bandor çiqasê li van jinana kiriye, ev vedigerî jinê ku ê ê ev hest hest pê pê hest bûye û ev bawerî dayê xwe ku kare tiştê hat pêşkêşkirin ew jî karibe ev tişta hanê bike. Tu çiqasî tu çiqasî tişt nabêje divê jin jin ev tiştan hanê gava yekemîn ku ew bavêje. Ewa li vê deka hanê dibêje şan û teşcî'ê dide erê, pirsgirêkê derdixe erê, çareseriyê dide erê, fikir berfireh dike erê. Ev ya herê giş wek rê vedike, wek perwerdeyê, wek di aliyê nefsî de, di aliyê meselen di aliyê polîtîk de. Fe li vê deka hanê jin karin ev tiştanê xwe jê bigirin. Rast e yanî gelek bandor kirî îro wextê jin tên xwe nîqaşê dikin. Fe em zanin ino ev jin bandor lê bûye. Wextê şano de dîsa ez bêjim wextê tu bi şano dikene digrî tu pêrkêf dike fe fikra û mijara ku te nivîsandiye heger mijar çi be jî mijar giha cemawerî te fe wê ekîd wê namedê jî giha be ev jina na jî. Tu wek jin, wek Fatma Ehmed. Berî ku tu têkeve war û cîhana şano de û piştî tu diket şano de û te şano fêm kir bê şano çi yê û çi jê tê xwestin, wek mafê te, wek erkê te di şano de. Şano çi te hundirê te de guhert, di şexsiya te de? Berî û piştê. Yanî bikin li muqarenakê çê bikin berî û piştî. Şano de destpêkê de yanî min şano kar û xebatê şano nekirî bi rastî yanî. Ama heger ez bêjim bavê min şanoger bû. Bes ez wek Fatma Ehmed ti der min xeyal nedikir ez şano dikar bikim. Belê. Û ne ez dêr hunertiyê jî bikim. Tiştekî wilo tune bû ji ber ku yanî berî wê de ez xwendin bûm xericîm û jiyana xwe wek normal min derbas kir yanî. Piştî wê de yanî di vê de ka di nuqtak cem me cem min hebû ez wek jin yanî. Belkî cara yekemîn ez bêjim min bi xwe jiyana xwe vala didît. Rîtma rojane, rîtma rojane min aciz kir. Yanî sibe êvarî nîro wek hevdû. Sibe nîro êvarî wek hevdû. Ti cudahî min jiyana xwe de min nedît yanî. Belkî di hingî di hundirê min de yanî tişt yanî wilo xeyalatê min hin hebû. Fe ez rastî di wê dekan hanê ez aciz bûm yanî min digot ey min ji xwe re digotin û ev rojana min çiqasî wek hevdû derbas dibin çiqasî wek hevdû derbas dibin yanî ev jiyana heya dawiya dinê wê wilo bû yanî ev rojane ama yanî piştî wê şoreş çêbû firset çêbû. Em ê qala firsetê bikin. Firsetek çêbû ku rê vebû, derî vebûn. Fe li vê de min wek dîsa jî ez dibêjim min di xwe dişan û dît. Ji ber ku tiştê di hundirê xwe de tiştê di hez dikim û min hez dikir ez derxînim wek jiyanekê ku ez difikirim ez xeyal dikim min li ser dika şano dît. Fe min ji ber wilo min berê xwe da şano. Yanî rastî ne hewl û hesanî jî bû ji bo wê jî bêjin. Ji ber ku yanî ti Te di aliyê xwendinê de, di aliyê ev tiştane hanê em giş zanin yanî hûn jî zanin êno tu dibistanê me li vê deka li aliyê Rojava li aliyê vê de tune bû. Fe te vê de îtîmad bike bêtirî ser îbdaê xwe, ser xeyalê xwe û piştî tê vegerî ser xwendinê tu vegerî tu asta xwe yî xwendinê jî xurt bikî yanî di aliyê de tu xwe hêdî hêdî tu pêş ketî. Car bi carê tu pêş dikeve. Di aliyê meselen heger bêjim dêrhinertiyê de yanî çawa yanî dêrhinertî çawa xwe avêt meselen em bêjim vê gava hanê de. Pêwîstî bû destpêkê de. Kes tune bû. Pêwîstî bû rast e. Pêwîstî bû ku kesek tune bû min xwe tê dît. Timî yanî zehmetî hene. Ya gava hanê tu davêje ev gavayê qebûl bibe qebûl nebe zehmetî heye. Ama wextê tu vedigerê tu xwe pêş dixîne te fêm kir meselen got dêrhinertî jî ew jî nerînek e. Nerîna te ye. Tu çawa ev nesê şano tu got çawa tu dixwazî wî îxrac bike. Dimîne nerîna dêrhiner. Mumkin nerîna min Ne wek a dêrhinerekî dinê be û ê dêrhinerê din ne wek ya min be. Zawiya ku ez lê dinerim ne ku ne darûrî ku ew lê binere û ne her du şaş in. Ev qenaetê ku ez gîhamê ku giş min da hevdu ve min kir xetek ji xwe re û ez tê meşiyan ber û dewam kir yanî. Helbet her her derhinerek şêwazek wîna cuda heye. Yanî ez dikarim bêjim ji te re tu weke jin, weke derhinereke jin di warê şano de tecrîba xwe çawa dinirxîne? Asta wê. Yanî asta wê yanî em nabêjin çi Gorî xelk ji te re dibêjin, gorî şopandina xelkê. Gorî şopandina xelkê hez dikim û kê dibîne jî dibêje yanî xweş e. Meselen şano ku Mamoste Fatma pêşkêş dike, şanê ê ku pêşkêş dike xweş e. Em jê hez dikin. Ya ye em dibêjin ino astenî gelekî baş ku di wijdanê de insana de mayê, di bîranînê wan de mayê. Fe ev şehadet e. Di dawî de dimîne ev şehadet e. Fe ast çi qeyse bilind bibe wê baş be. Ast her çi qeysî zêde bibe wê baştir bibe yanî. Tu wek Fatma Ehmed malbata te heye, zarokê te hene, mala te heye, erkin ser erkin malbatî ser milê te heye. Di eynî demê de jî şano karekî westandin pir tê de heye. Hem di aliyê mesela em bêjin ji destpêka ku tu dinivîsîn û weke nivîskar hem jî mesela tu hem derhinertiya wê dike. Paş re gavên pratîkî dest pê dibin lîstikvan û mijûlbûna lîstikvan û ew westana han û ew prova û ew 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 ew. Çawa tu dikare wek Fatma Ehmed di navbera erkên xwe yî malbatî û navbera karên şano de tu xwe bidime şandin? Te anî ser ziman yenî. Karê şano zehmet e. Rastî demek dirêj e, ne rojek û du roj e, mehek û du meh û sê meh yanî ev karana hanê berdewam dike. Yanî ez wek erkek min danî ser xwe jî malbat, heqê malbatê jî heye û wek heqê me wek ez jin yanî ez xwe pêşxînim ji ber ku yanî Li min vedigere ez xwe pêş nexînim yanî kesek wê bikum rastî wê bikin hayê wan ji te tune ye. Di aliyê malbatê de di aliyê malbatê de timî cem min sereke bû. Wextê xwe tenzîm dikir yanî. Wext divê tenzîm bibe di rojê de. Tê ev rojana hanê ev saetana tê bide malbatê û ev saetana hanê tê bide di aliyê xwe ê wêjeyî de. Mesela di aliyê nivîsandinê de di saeta jêr dibêje ew mesela saetnê min hedidandin yanî saetnê di wê çaxa hanê min dinivîsandin. Fe li vê deka hanê wext gelekî min dinaziman. Wextê xwe dinaziman heya ana jî yanî. Bes yanî tiştnî pêştir hebûn û tiştnî min diexirandin heya nû kar dixistin dirê hevdû de ji ber ku yanî erkê jinê de wek nerîna min yanî erkê jinê malbata wê jî sereke ye û jin jî xwe ji bîr neke di pêşketina xwe de û di kar û xebatê xwe de. Kerem bike. Te qehwe vedixwine? Qehwe wala ekter şînî çay? Xwedê mamoste ez jî çay û qehwê vedixwim. Yani bes ez nemudiminim ji her dwara. Cana ev cana ew cana. Yani ez karim rokê sax jî ez ez çayê qehwê venexwim. Ka qehwe me vexwe belkî nexweş be. Tê gor Fatma Ehmed weke şanoger. Dibînî ku şano dikare waqeyê jina civaka Kurd biguherîne. Belkî pirsek nêzîkî wêna min ji te kir ya min nekir. Bes şano bi xwe dikare meselen dikare bibe wek şoreşekê yan jî dikare bibe mesela têkeve bêjin nav şert û mercên şoreşa jinê de ku jinê bide pêş di civaka Kurdî de. Ji xwe rewşa jinê aneka di aliyê me de jin di aliyê şervan e, jin di aliyê di siyasetmedar e, hunermend e, hunermend e, helbestvan e. Jina Kurd yanî gelek gavnî pêş avêtin in. Yanî di gelek di şano de ji xwe ê Kar jî dikin mesela mana min got jî ew jî şanogerê jin in yani. Elbet. Ve ev ê temsîliya temsîliyeta civakê bikin. Rastî ez wilo jî dibêjim yanî em civak şan û civakê temsîl dikin bes bi her her du aliyê xwe jî. Hem di aliyê erînî jî de û hem di aliyê neyînî jî de. Ve li vê de em di aliyê erînî jî de em wê jina Rojava Çiqasî pêş ketî em ê derdixînin. Lê di aliyê neyînî de jî hin ev jinên meselen hin di alî asta xwe de kêm, di hin di alî civakî de be, wele di hin aliyê nerînê de be, wele di hin di aliyê bindestiyeke û tundiyê de be, em vê jî derdixînin. Helbetê yanî em di her du aliya derdixînin, ev ê ya hanê divê wek şoreşekê. Ev jî wek şoreşekê ye. Fe vê dê temsîliyeta civakê bi kamil wê bikin. Mumkin carna belkî em tiştnê derkevin wê bêjin tu şerê jinê dikin. Meselen ji mamoste Fatma re bê gotin vî gotina hanê. Na. Lekin ev ê ya hanê şiyarkirin e. Helbet. Ev ê ya hanê kar û ev erkê şanoyê. Divê bi me re pirsgirêka zelal bike ji bo çareserî dûr e xuya be. Rast. Ev dibe erkê şano. Got aliyê erênî û neyînî dibêje, piştî wê di nerîna wî de di aliyê ê neyînî de çawa yê baş bibe. Fe li vê dikanê rê divê neyê girtin. Vê timî wê rê vekirî be ji bo bi şoreşek. Di aliyê hunerî de, di aliyê di hunerî de divê rê vekirî be. Di her tiştî de wê îro di şano de bê nivîsandin, wê ser dika şano bê nîqaşkirin. Wê cumhur re bê parvekirin. Ev di wilo de tê şoreşekê çêke. Çê nabe girtî be. Hema girtî be tê timî ser xetekê tenê be, tê timî tê di aliyekî tenê de be. Yanî bi rastî ez heya bib şoreşekê wilo di gelek asta de, di gelek mijara de ev tişt me derxistine û ser mijarê jinê. Bi tundiya dijî jinê de mijarê wê em derdixînin ku tundiyê dibe aliyê hunerî wêja jinê de em kar û xebatê em dikin a şehîd ber Çemixtê em çûnin Kobanê jî ew jî ser jinê bûn çawa jin zeîf be çawa hêdî hêdî kar xwe xurt bike di destê jinê de. Ev tişt em dibêjin di wilo hevokek biçûk de di dawiya her şano de ye yanî jin Ew ê xwe xurt bike. Ew kar. Ji hundirê xwe de vê karibe wê karibe jî. Şo mesela berhemê te yanî hem ji aliyê mijara jinê de me behs kir mijara zaroka de û ew qas şanoyê ku te pêşkêş kirine jî û bi taybet mesela di ez ez li gorî şopandina min ji te re ez ez hesim te ji xwe re kiriye erkek. Pirsgirêkên jinê jiyanî, civakî, mirovahî di her derê de jî te ji xwe re kiriye erkek gotê yanî mesela çentê we sod e ew mesela yanî min bala xwe daye dê çawa te karîbû ew qas lîstikvana derxe û her yek ji pirsgirêka xwe behs dike û çawa dike bi bawerî. Yanî îro dema ku em behsa serkeftinekê dikin ew serkeftin han divê ji bawerîkê were. Divê ji bawerîkê were û tu bawerîkê di hundirê kesên hemberê xwe de biçîne heta ku karibe bigihê baweriya serkeftinê de. Helbet jî em behsa ma şano ser rexnê hatî avakirin û helbet divê azadiyê jî tê de hebe yanî. Mamoste ka hinek kert pêşiya min henin ez dixwazim te kertekê bikişîne tê bersiva xwe li gorî vê kerta hanî diyar bike. Ez bixwînim. Ya tê bixwînim. Wa min bi erebî jî me nivîsandî, min bi kurdî jî nivîsandî. Ka nivî çî? Xewna jiyana te. Xewna jiyana te. Yani xewn û xeyalê ku ez ji Min jiyan kiriye kêm zêde me gelek hinek pêk anîne hinekî kêm zêde be. Ama yanî tiştek heye ez wek xewn û xeyal ji min ku ez rokê ji roja min şanokê muzîkal em kê dikar bikin. Yanî min hewl daye gelek caran hinek mijar me diktiman em sekinînin me hinek çîz dîsa kitiman û em sekinîn. Ji ber ku yanî yanî gavek nû ye Gavek mezin e. Ekîbek mezin divê tê kar bike ji ber ku ji aliyê meselen di aliyê helbestê de nesir, di aliyê muzîkal, şanogerî xort, şanogerî deng xweş ev yanî giş divê hazir bibin yanî. Carna yanî car carna tê pirsîn yanî dibêje meselen nerîna te yanî a muzîkal wek a meselen Memê Alan wek Evdalê Zeynikê destanî rastî ev yani wek nerîna min ev ne hewceyî ji ber ku ew berî hatine nivîsandin ew mijarî wan hene helbestê wan hene heya muzîkiyê wan hene. Yani mafê xwestandî wek ji aliyê wê jê em ji aliyê Hazir yani heger aneke li ser dikakê wek yani wek dêrê huner û şanoger kar bike hazir e. Tenê wê ji nû re ji nû re tensîq bibe wê ji nû re Yani ew stana wilo jê ne lazim e. Wê hazir e. Mijar hazir e. Lakin wextê em bêjin em derînek êm dinê heye na yani em mijarekê em ê hilbijêrin bi rengekî muzîkal dêne em ji nû re wek anaka em kar bikin. Ê berê jî berê dibînî ji dîrokê re û dîsa jî vegirê wê tiştekî gelkî baş be û tiştekî gelkî xweş be bi ser dikê xwe bibînin. Tiştekî gelekî xweş be. Lakin ê ê min min hez kir yanî tişt nî mijar nî wek anaka yanî em em kar û xebat tê bikin. Di hêvînên rojek roja wilo werê bê yanî. Ve yanî mesela mijar meselen ser welat. Yek nivîsandî ser baqê gula. Lawik û dayika xwe yî. Her du jî hev du taban wek muzîkal ew wek sînaryoyî. Yanî di van van mijarana hanê mijarana tê. Yanî di tê wek Fatma Ehmed û ji ber tu nivîskar e yanî wê ser te zehmet be. Wek nivîsandina wê wek hem heger mesela kesên ku piştgirtiya te girtin ji alî meselên ekîpê de. Na. Xewna te ew e. Na yanî heger ji ber Yanî xewna te bi xwe jî şanoyî. Rast. Rast xewna min jî cana mesela belkî cana mêvan mer dubare dibin dibê xewna min dibê wela xewna min neket ama şano. Ya mesela wela poşmaniyek hebû. Yan mesela lêborînek yan bes xewna te hîn jî şano de ye. Ne hîn şano de ye ma wek mişter got yanî her tiştên dê xwe vedihewîne wek admê wana şano mesela wana vê muzîkal îro helbest e. Muzîk e, sînaryo ye, dê huner yanî dê siretkî kamil di ser dikakê bibîne. Kam veger cihê xwe mamoste wê dekê? Tu dixwazî tiştekî lê zêde bike? Yanî mesela yanî heger yek balayî têkeve ino bê çi meqsed meselen di di meselen wek muzîkal yanî wek şirovekirin nayê. Ez ê wextakê çûçik bes ez ê jê bêjim yanî. Kak. Heger hingî dengî min yanî xweş bû ne xweş bû. Wala xwezî wala Yani zê perçakî jê bêjim taban ne girêdayî bes ino wilo mînak û mînak nî dinê jî wilo hene. Mînak meselen bêjim. Min te dî Tu ji wê de hatî min got ev kî Nizanim tu rojî Nizanim tu şevî Nizanim hebûnî Nizanim jiyanî Min te dît. Îşte mesela vê elo mînake ema li hevdû vedigerin. Ku bû law? Vî welata. Tamam li vê deke hanê çawa ekîp çêdibe li hevdû vedigerînin ew dibe sînaryo. Ana bes ez bêjim min şexsek got, şexsiya got, ekî şexsiyek dinê jî hebe li hevdû vegerînin. Mînak ez me dayenî ama em bêjin 100 me xelas kir me nivîsandî na. Ev wek min ji te got min xewn e. Ne xewn ye xî. Wa te pratîk te da pêşiya me. Dengê te heye û nivîsandina te heye û ekîpa te ji wê hebe. Madam Fatma heye ez bêjim ez bawer im ku Fatma ji kesên hawirdorê xwe bêje weşan wê key wê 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 nêzîk bin ji te re ne. Pirsgirêkê te û lîstikvana ew biçikî hîn. Rewşa wa biçikî ne alîkar. Ne ji bo rewş yanî lîstikvan wek min ji te got deng xweş divê. Erê. Di her du aliyê de, di aliyê lîstikvaniyê jî xurt bin, di aliyê dengê jî xurt bin. Her peyda bin ne gotine. Na na deng zanî çawa yanî mesela deng nerîna me de deng dengê her însanekî xweş e. Bi taybet şano de jî ne mesela wek bêje eda e. Yanî deng yanî rehma Xwedê lê be mesela em em mînakekê bînin. Mesela Reşîd Sofî gelek hin dibê ama ka dengî çawa bû. Rehma Xwedê lê be. Bes hinek hin li ser dengî dimirin. Û Corc Wesûf mesela heta ana jî va bi zorê diştexile û alem dibê hema em ê lê guhdar bikin. Nizan mesela deng yanî hêviya me ew got bigê wê xewna xwe yî nêzîk xewna te yî şiyar. Xwe nek şiyar pêşiya te tir ser te tenê mamoste. Em vegerin cê xwe. Yani me wê behsa şanoya Kurdî bikin, behsa rola jinê û behsa rola te divê dikin. Kerem ke. Li wê demê pişkî serê te îşan pirsa. Normal e ji ber mesele tu îro jin e. Erkê te mezin e. Di alî jinê de. Di alî şano de di alî. Erê na na bi taybet şano de. Şano hêzeke xurt jê lazim e. Ca wek dibêje jin û ew qas erkên ser jinê û di şano de mijûl dibe helbet wek dibêje Piçekî pirsê me jî giran bi ser te. Mamoste Fatma eger em behsa şanoya Kurdî bikin. Dema ku îro tu şanoyekê pêşkêş dike. Şanoya bi zimanê Kurdî tê pêşkêşkirin ji alî cemawer de. Çawa hem çawa pêşwazî dike wê şanoyê? Çawa temaşe dike, çawa guhdar dike, çawa bandor dibe pê, çawa digê wê mafê xwe ku meselen saetekê ji dema xwe qut kiriye û hatiye ber şanoyekê bi zimanê kurdî digê wê wê armanca xwe, digê wê em bêjin wê tiştê ku ew bixwaze gorî çavê xelkê dibîne. Ewel şî wê ji nas dest pê bikim. Ji ber ku nas esas ez nerîna min yanî. Piştî naveroka ev nesê ku hat pêşkêşkirin yanî ez vegerim mesela ser xwe ew ser civakê û her jinekê xwe tê dibîne. Di kîjan alî de be, di kîjan hevokekê de be, di kîjan mewqifekî de be jinek me heye ê rojava tê de ye. Me ji ne ji valatî anî. Fe wê li vê deka herê ku illa wê xwe tê dibîne. Wextê cemaher wextê ter deng tê wela xebera tê ye wela rast e deng tê te fe xwe tê dît. Li vê deka wextê yanî ez wek di aliyê îxracê de û ez hez dikim timî yanî ez bi rastî ez tina metekê dûz dûz nameşînim. Ez timî derhinetiyê de ez hez dikim timî meselen drama tev komedya bikim. Ew trajediya tev komedya ew komedya xemgîn wilo. Dîsa wî can re wilo hey. Ez hinekî timî ez sîstemên he pişkî ez sîstemê dê ji bo derece asta meselen bigên melel bigên acizbûnê timî em dişkenînin. Ez vê vê aliya de cumhur pişkî here dîsa em wan vedigerînin got mijarê dawî bi heya dawî de pêr dikenin pêr giriyan pêr keniyan. Fe ekîd tê bigiyan armanca xwe. Tu gihişt mafê xwe. Ji xwe te tu nivîskar e wek dibêje nivîskara yanî nivîskara deqên şano ne hindik e yanî nivîskara deqên şano û hem jî derhinera deqê şano. Û te behs kir mesela renge rengê ne got te dide meşandin weke teknîka derhinertî de yek teqeniyê îxraciyê li ba te wek dibêje helbet ev aya tiştekî yanî ew jî girêdayî bi meselê xeyal ve û girêdayî bi meselê Çi qeysî qudreta te heyî got wê debit bike wê wê xeşeba mesreh û hem lîstikvan û mislê xwe jî. Heger em em ez dixwazim pirsekê hem ji aliyê derhenertiyê ji te bikim pirsek biçûk û hem jî ji aliyê nivîsandinê. Heger em bêjin te dît gelek cûreyên derhenertiyê hene yanî gelek em bêjin mecalatê derhenertiyê hene. Hinek hin derhenertiya xwe didin meşandin bi rengekî remzî. Hinek hene meselen bi rengekî serdî. Hinek hene meselen wek te ana da diyarkirin hinek teknîka didin meşan. Heta teknîkên girêdayî bi sînema we derbas dikin. Hinek hene teknîkên girêdayî bi bi meselen din yanî şaro vekirî ye. Ji ber dayika hunerî helbet her tiştê di vekirî ye. Mustebah yanî tê. Wek derhinertiyê bêtir uslûbê te te dît ana da diyarkirin ku renge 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 renge. Ema wexta ti derhinertiya xwe dike Û deqek pêşiya te jî heyî. Bi çi rengî bêtir dide meşandin di warê îxracê de? Di warê îxracê de yanî di aliyê derhênertiyê de nas ku çawa mewcûd be tedî hazir be em ser esasê wê derê nas meselen komîdya be. Nasê li cem meselen aneka meselen hazir dikin remzî ye. Ez yekî remzî hazir dikim. Yanî ev ê remziyet e divê cemawerê ê ku lê guhdar bike divê hevok hevok mere be. Hevokek cê derbas bû wê wenda be. Felvî de ev dibistanek e. Ama dibistanê meselen wekî din dibistan komedya kar bikin û çi qeysî vekirî yanî tu çi qeysî her tu vegerî tê dîsa wê fêm bike mijara wê. Cana pirsgirêk di vê deka hanê derdikevin di aliyê dibistana ku tê tê kar dike. Belkî neyê fêmkirin cana tu di kîjan dibistanê de kar dikî yanî mesela tu di kîjan dibistana a komîdyayê wala a remziyet wala serdiyet wek te got wala ebesiyê hinek gelek vê deka hanê tê de kar dikin fe vê deka hanê seqaf e seqafa cumhur jî di vê deka divê hazir be yanî heger mecal vebe tê nîqaş bibe ev nîqaşa danî ku derdikeve piştî Pêşkêşkirina şano de gelkî girîng e ji ber ku yanî cumhur seqafetekê didê. Belkî nehat fêmkirin bes ama wextê dan û stendinê de seqafet nav cumhur bela dibe yanî. Rast. Yani te behsa komedya kir ji xwe te dît gelek caran em dibêjin em dibêjin komedya neyê nivîsandin. Komedya wek dibêje yanî encama asta lîstikvan e, asta wek dibêje ew hestê ku nayê nivîsandin yanî. Tişt ne nayê nivîsandin têdî komedya yanî heger em bêjin wexta di berê xwe dide komedya. Ji destpêkê heya dawî. Tu xwe tu xwe tê dibînî ku tu meselen karekî komîda komîdyan ji destpêkê heya dawî em bêjin emel. Ne komîdî hem. Komîdî rastî serî heya serî na. Min kar nekirî tê komîdiya wek te gotane vekirî yanî tê hinek hinek dinivîsîne fikirê dê dinivîsîne vedigere belkî vegere aliyê ê lîstikvan Ew lîstikvanî jê hatî ku çiqasî dagirê cem xwe de yanî ew çiqasî rehekî têxê çiqasî. Yanî nêzîkî cumhur dibe. Tu çi qeysî bêj nebêjî belkî di aliyê nivîsandinê neyê dagirtin. Bes yanî ez me min got yanî bêtir di komedya sixim nav di hinek mewaqfa de. Erê rast e. Ji xwe bi taybet êm ez dibêjim mesele belkî ne girêdayî bi bi got karî yan tu nikare. Belkî mesele girêdayî ji ber bêtirî karê te ser jinê yî. Bi lîstikvanên jin yanî. Helbet mesela komedya û jin piçekî wilo ha. Car carna mesela ne gelek mijar henin jin kar mesela bide mişan bi taybet bi tena xwe di aliyê komedya de. Di aliyê komedya de. Heger em bên ser nivîsandinê wek Fatma Ehmed berê xwe dide yanî ew dinivîsîne. Çima tu dinivîsand yanî? Yanî mesela tu di pirtûkxaneyê de mesela tu wan deqê gor dilê xwe nabîne. Yan meselen tu dibîne ew hêza te heye ku tu binivîsîne û hem jî derhênertiyê bike? Yanî rastî yanî wek te ana te got yanî pirtûkxaneya ku em lê geriyan û nusûsê me xwendin me xwe tê nedît. Me civaka xwe tê nedît. Me derdê civaka xwe jî tê nedît, kêfa civaka xwe tê nedît. Divê tu wergerîne. Divê tu isqat bikî li ser civaka xwe. Yan çê bi yan çê nebe. Erê yanî tê gelkî remziyet bike, tê bi remziyetekê bimeşîne û heya ê cemawer wê gelekî bifikire wê bi hevdû gelek girê di ev qesda wê mena wê wilo yê wilo yanî wê gelekî bifikire yanî. Fe li vê deka hanê min hêz cem xwe diyen û ez karim binivîsînim li vê deka hanê doxtî ez karim binivîsînim ser civaka xwe, ser jin, ser zaroka, ser serkeftin bi ser welat bi ser heya jiyana rojane ku em wê jiyan dikin fe çima nayê yanî çima em karê xwe û pênûsa xwe ya kurdî pêş naxînin şana xwe kurdî pêş naxînin. Bi taybet û deqên te hatin çapkirin. Yanî ev wek dibêje ev wek dibêje tehediya herî mezin e bi te re û meselen ez ê îro deqekê şano binivîsînim ne tenê binivîsînim ez ê çap bikim. Dema tu çap dike mana te dikeve warê wêjeyê de ca dibe edeb edeb el mesreh. Ê di vir de yanî û bi taybet mesela te berê xwe dayî zaroka yanî te te pirtûkin di meselê zaroka jî te çawa kin. Em di em dizanin ku şanoya zaroka şanoya herî zehmet e yanî. Ev tê diyarkirin ku herî zehmet e ji ber zarok ew çîk bawî tune musayere bawî tune yên û mesela te guhdar bikî tu aciz bûyî bimeşe. Ji ber vê yekê Pirtûkê dihatin çapkirin. Wek em dizanin derhênerên şano jî dema gotişina dinivîsînin jî bi rengekî derhênertî dinivîsînin. Kitaba el-îxraciyê dinivîsînin. Çawa te ev ev tehediya hanê li va te çêbû ku te deq nivîsandin bi taybet li ser zaroka? Destpêka min zaroka re bû. Destpêka ku min nivîsand zarok bûn ne ne mezin bûn. Navê Diziya Bexçe bû. Diziya Bexçe belê. A zaroka bû wextê em wê çaxa li Serêkaniyê bû. Em vegeriyan wê çaxa wextê em penaber bûn em wê çaxa em çûn Tirkiyeyê em vegeriyan. Ji bo zaroka û kêfa zaroka û şah yanî ew ne wek dibêje şer û pevçûn em herkî wek kêfxweşiyê têxin dilê wan de me bi şan û a zaroka dest pê kir. Helbetê zarok cudayê mezina her tiştê xwe de di aliyê nivîsandina xwe de di aliyê dêrhênana xwe de bi TV bi çekê xwe cilê wê belgê wê fe giş cudayê yanî karekî ew karekî din ê rastî jî wê wê çaxa hanê yanî dêrhênerek din ê jî hebû min wî rojekê anî min got ka wer ji bo tu binêrê got na zaroka got nayê. Newêrî bû. Na got zaroka na got şim zaroka tune yî. Me got bes wer binêrî yanî danûstendin çê dibe. Nehat. Erê gelek xwe xwe nabînin got mesela di warê zaroka ji ber em timî dibêjin em dibê derhênerê zaroka divê ya bavek bi ya birakî mezin ya xwehek mezin be. Heta ku ew zarok hejê bikêne. Ge hejê nekirê nikare pê re kar bike. Rastî yani ew jî ey zaroka jî stran tê de ne. Lîstik tê de ne. Yani wilo timî hereke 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 zanin te wek te got aneka ji ber ku bala zaroka kin e. Tê vî tişta hanê gelekî baş dîrase bike ji ber ku yani her 5 deqa tê her 5 deqa hay hay tê ji vê muxtayê û bal kişandinê gelekî wê hebe. Rast. Mamoste ka em ê bi dawî bikin bi vê bi vê nameya te ji kesên ku berê xwe didin şano bi taybet jin. Wek Fatma Ehmed wek tecrîba te di aliyê derhênertiya şano, deqên şano, warê şano, cîhanê şano bi giştî bes bi şano bi taybet tu çi dixwazî namekê di riya. ekrana Rojava de ji kesên ku berê xwe didin şano bi taybet jin tu çi dixwaze weke nerînekê, şîretekê ji wa bike, ji wa re jî? Yanî ji xwe yanî karê min niha jî di warê kar û xebatê jinê de ye û huner û wêjeya jinê de ye ji xwe. Ji xwe bi Hilala Zêrîn de ew jî me. Bi Hilala Zêrîn de ji xwe ez kar dikim. Ve şanogerê min hemî jin in yanî rastî yanî. Ve ana guhertina ku hatine hatine çêbûyê ku giş berê xwe didin şano de. Timî ev hezkirina hanê ku a em wek jin em dixin dilê ev şanogerana hanê ku aliyê di aliyê şexsiyê de. Aliyê hezkirinê de, aliyê baweriyê bi xwe û aliyê ku ew ew bi xwe namakê didin civakê, ew bi xwe civakê wê serrast bikin, ew bi xwe wê civakê şîret bikin. Ev tiştana hanê bi dest wan derdikevin. Ne yanî tiştkî çavkî biçûk ti derbî wê li xwe nenerin. Ji ber ku heger civak Pirsgirêkê şano pirsgirêkê civakê derdixîn fe ekîd yanî wê civak bi riya şano bê guhertin wê bê pêşketin rast. Mamoste ez gelekî kêfxweş bûm gotibû mêvana me û bi rastî cihê şehnaziyê got jineke kurd di warê şano de dixebite. Îşê min bi warê ditinê behsa şano dikim. Ji ber şano herî zehmet e, her kes wateyê nabîne. Gelek hevalên me hene bi sala û deh sala û 20 sala di şano de dawiya dawî westiyan got em nema karin. Bareke giran em nema karin dan dûn pêwistiyên cîhanê wa wa gelek wa dibêjin mînak pêşa te gelek in got dûr ketine. Cê mixabiniyê lê cê serkeftin û şehnaziyê got em bi rastî em mamostakê wek te dibînin ku hîn jî di warê Edebiyat, wêjeyê de, di aliyê hunerê de berdewam e. Hêviya serkeftinê ji te dikim, ji karê te, ji xebata te re. Hêviyê dikim ku demeke nêz nêz em em şanoyek te jî ser dikê bînin. Inşallah. Em hevdu bibînin. Spas. Ser sera ser. Sağ. Şopdar û hezkiriyên şano. Bi vî awayî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe yî taybet, xelekeke nazik. Heta xelekeke nû bi mêvaneke nû yan jî bi mêvanekî nû hûn bimînin bi kêfxweşî de. Silav.